Dîsa ku dibêjin cineta bi minet min nexwest. Cineta bi minet min nexwest. Erê te dî eva a Entera jî haya waya jî heye aga dibêje cineten bi mineten la arda biha wel naru efdelu menzilî. Fe her tiştê eva tê ser tiştê minet. Tiştek ji cinetê xweştir tune yî û hêviya însana jî ge karibe xwe biafirîne bi rengekî, ge karibe Rebbê xwe, Yezdanê xwe razî bike, ge dawiyê cinetê qezenc bike. Yanî tiştekî gelekî armanca însana ye. Yanî belkî meriv jiyanê dibile bes dimîne dimîne kesê ê bawer bi îman ê îmana wan ê baweriyê pê tînin. Ew ya herî hêviya herî mezin li cem wan ev e ku cinnetekê dawiya dawiyê ku karibin cinnetê qezenc bikin û Rebbê xwe razî bikin û karibe Rebbê wan jî bi rehmê wan bike û wê cinnetê ji xwe cinnet bi rehmê ne belkî bi çikê me rê bes bi me rê jî yanî xebata û kara xwe dike. Fe ew cinneta ge hêviya însan û armanca herî mezin ji însan re ge karibe xwe bigihînê û her tiştî dike awa heglimêja sibê dike bi wê ji wê ji xewa şêrîn radibe. Her ku dixwaze qenciya bike û başiya bike ser hesabê meselen dilbijbandina dinyayê û gelek tişta jî tê diguhire û qebûl nake ge çêke ji bo timî pê rabe ji bo razîbûna Xwedê. Ew cineta, ew guhişta herî buha li ber dilê mere û mere dixwaze dawiyê qezenc bike, ew ya ge bi minnetî be, însan li ser xwe û dibê ez wê jî qebûl nakim. Yanî tu minnet ev ya delîlê û tiştê minnet gelkî zehmet e û yanî mere bi hêvî û însan yanî tu derbî mere qenciyek ew xêrek ew ewek kir mere nek minnet Ji bo şixul xera nebe, ji bo ew qenciya me re ber ber avê nere boş nere. Fe tiştê bi minnet ev e tê yanî çi qeşî bine danê ber hevdû. Minnet û cinnet. Cinnet herî daxwaza herî mezin e ji însanan re û bes bi gebû bi minnet însan nefsa wî însanê însan nefsa wî ezîz e û efîf e û nefsa wî li cem wî qelembuha ye. Fe minnetê qebûl nake yanî heta yanî wilo bi mena hatiye gotin heta Bi cinetê jî ref dike wexta ge minnet be.